Silavkirin û pîrozkirina pêngava 15 Tebaxê Cejna Vejînê li bajarê Arnhem ê Holandayê jî hat lidarxistin. Pîrozbahî bi deqeyek rêzgirtin ji bo bîranîna tevahî şehîdên doza azadiya Kurdistanê dest pê kir. Di heman demê de pîrozbahî bi beşdariya hunermend û govenda gel hate pîrozkirin. Em şervanên wê têkoşînê, pêşengên wê têkoşînê û şêwtarên wê têkoşînê hemiya bi rêzdarî, bi minetdarî bi bîr tînin û soz didin ku çi dibe bila bibe, ew rojên ku tê înşakirin xizmetî keda wan bike. Em dubare roja we ya cejna Wecdîn li we hemiya pîroz dikin. Adarê şitla baxçê azadî Kwînî li xweda li adarê Bircên kena Diyarbekir bi zekiye reng vedike Bircên kena Diyarbekir bi zekiye reng vedike. Em şervanên wê têkoşînê, pêşengên wê têkoşînê û şêwtarên wê têkoşînê hemiya bi rêzdarî, bi minetdarî bi bîr tînin û soz didin ku çi dibe bila bibe, ew rojên ku tê înşakirin xizmetî keda wan bike. Em dubare roja we ya cejna Wecdîn li we hemiya pîroz dikin. Adarê şitla baxçê azadî Kwînî li xweda li adarê Bircên kena Diyarbekir bi zekiye reng vedike Bircên kena Diyarbekir bi zekiye.